Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser civînên Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê birêve çûn, mêvendariya Birêz Fêsel Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê kiriye. Birêz te bi xêr hatî. Di zincîra civînên we de ku bo sê rojan berdewam kirin, mijarên herî girîng çi bûn ku hatine gotûbêjkirin? Ene kese ku weke di xeberê de jî hat lê veger ji siyaseta xwe re kir. Ew mijarên herî giring û sereke çi bûn ku desteya serokatiyê lê veger wan de kir? Yek jî mesela komîteya destûrî ya ku îro kar li ser dike ku nivîsandina destûrekî sû nû ji Sûriya re ya paşeroj deynî. Em ser wê sekinîn çawa karibin piştgirtina endamên xwe di komîta destûrî de ya ferah û komîta ya biçûk ku mafê miletê me li gor nerîna kurdî tevayî ya ku Encûmena Niştimanî Kurdî xwedî jê re ya ku di gotina Encûmena Niştimanî Kurdî li ber 150 kesî endamê komîta destûrî û kesê navdewletî hazir bû daxistin. Em ser wê sekinîn ino heta niha yanî ji civata ewil heta niha çi tiştê ku tê gotin û bi nisbet me wek qediya kurdî çi li ser tê gotin. Hinek tiştê pozîtîf hene, tiştin jî hene ne ne bi razîbûna me ne lê hê kar nehatine. Em ser sekinîn çawa em karibin têkiliya bi kesê navdewletî re bikin, em pê re sekinîn em çawa em karibin di nav opozisyonê de dostê me ê em wa hevbendê hev çawa karibin piştgirtina qediya me bikin, çawa kesin ê qanûnî em bêhtir karibin bidine peydekirin piştgirtinê bikê, her wiha jî ê siyasî. Biryarên baş di wê navê re hatin ino ê kesê ê pospor ê siyasî kesê yanî hazir bin li Cinêv komîtek piştgirtinê hebê, bi qasî wê jî karek bibê di nav va kesê muarada de ê di komîteya destûrî de kesê navdewletî ew jî demek nêzîk wê li ser vê meselê xurt ser ê şixulandin. Ev ya girîngiya herî esasî ya ku ewa ku musteqbelê me wek Kurd di Sûriya de bi wê ve girêdayî ye ku bê nivîsandin çawa li ser îş bê. Ev ya yekemîn bû ya ku em ser sekinîn ya serekî herî serekî. Ya dîtirê jî bi nisbet me û îtîlafê, opozisyon. Nisbet me û îtîlafê hûn zanin yanî piştî derbasbûna cêşê Tirkî bi û ew mêlîşiyatin ê bi dev ve ê ku nav bê artêşa netewî grûpê Artêşa niştîmanî ya Belê belê ya niştîmanî ew ê ku bi rastî tecrîbek xirab yanî Li serê miletê Efrînê heye yanî li ser destê wana û îro jî li Girê Spî û Serê Kanî û der û dorê wana tiştê gotkin yanî derxistina xelkê ji malê wa, wêrankirina wê, diziya wa timam. Piştgirtina Tîlafê ji wa re wek laşek siyasî me dî em wek beşekî di hundirûyê Tîlafê de ne ev e yanî rêkeftina me bi wa re. Rêkeftina me bi wa re piştgirt ser mesela Kurdî û mesela Sûrî pê bikaranîna demokratiyetê di hundirûyê Sûriya de û avakirina Sûriye gelek netew Avakirina Sûriyek ku bira demokratiyet tê de bi cih bibê, Sûriyek ku em karibin nemerkezî çê bibê û pêr jî mafê miletê Kurd. Ew rêkeftin ya ku em bi hevdû re wek du terefa li ser wê na me rêkeftin. Rêkeftin binpê kirin mamoste Fêsal. Niha ême em dibêjin ew rêkeftin heger binpê bibê em ne xwediyê wê ne yanî em dibênin xwediyê nerînê xwe berevanî di ber qediya xwe yê Kurdî û berevanî di ber qediya demokratî di hundirê Sûriya de binpê bike ew hur in tê de bes em jî hur in ku em berdewam bin di berevaniyê di ber qediya xwe de di ber mesela demokratiyetê am di hundirê Sûriya de. Nakokiyê ku îro di nav me de çêbûn ser wî esasî bûn û civatê me civatê Îtîlafê me got nûnerê encûmenê nema lê hazir dibin. Em ser wê jî sekinîn her wextî em dibînin ew rêkeftin bingeheke ya ku danûstan ser dibe her wextî em şermezar dikin ew karê ku dibê bi heqê miletê Kurd û di nav re jî heqê miletê Sûrî ne tenê Kurd, Ereb, Siryan ê ku ev mêlêşiyatê ku derbas bûne tiştê xirab dikin. Em xwediyê wê ne jî careke dîtirê çi tiştê ku alîkariyê ji qediya me û miletê me re bike bi diyalogê em musteid in çareser bikin bi hevdû re ser esasekî ew rêkeftina ku heyî di nav me wa de bi kar were xeyrî wê ne cem. Îtîlafê nameyek ji ENKS'ê re şandibû daxwaz kiribû ku were vegerê civînê xwe bike û daxwaz ji ENKS'ê jî kiribû ku daxwaza lêborînê bike. Bersiva ENKS'ê ji we re çi ye? Ême mesela lêborînê yanî heger lêborîn bê ê got edelê hatî yanî em dibêjin me ji wa em ji wa re dibêjin ew lêborîn ew ê got malê wa çûye mewdanê wa çûye erdê wa çûye ê got malê wa hatiye dizîn ê got hatiye wêrankirin divê lêborîn ji wa bê xwestin. Heger ne em ê Encûmena Niştimanî Kurdî em dibînin. Em xwediyê wê rêkeftinê ne heta îro em ser erdê xwe berevaniyê di ber qediya demokratî de dikin di hundir wê Sûriya de di ber qediya Kurdî ya ku beşeke ji qedayê Sûriyayê ê netewî ê niştîmanî timamî ser wî esasî em lêborînê ji keskî nakin ê ku lêborînê bikin ew mecmuatê xirabî pîsî ê ku heqê miletê me tiştê herî xirab kirî em ê çawa lêborînê bikin û ev na wê ev deng bigêwa Lê pê re jî bi ware û bi xeyrî ware jî mare wextê ku em çin bi rejîmekê re dirûnin li Cinêv ji bo çareserkirinekê ji ewdayê Sûriya timamî re bi awayek aştiyane di nav re jî mesela Kurdî bi opozisyonê û êdî re jî em diyalogê ti carî nagirin ya ku xizmeta qediya me û miletê me tê de hebe. Baş e, eger nakokî navbera Îtîlafê û ENKSê de kûrtir bûn, berfirehtir bûn. Rewşa nûnerên Kurdan di Komîteya Destûrî de wê çi bî wî demî? Ya ku tenha bi girîngî amaje pê kir ku roleke herî sereke ji wê çespandina mafê Kurdan e. Em mesela nakokiya ji aliyê me de em ti nakokiya bi kes kêr nakin. Êma em xwedî ne carek dî dubare dikim Sûriyek demokratî elmanî her pêkhat tê de bi mafê xwe şa bibê. Lê heger ê ku dixwazin nakokiya bikin û hiceta bigirin bê qenaat, bê bawerî, êma em ê berdewam bin di berevanî xwe di berevaniyê di ber qediya xwe de. Lê qediya me wek qediya kurdî ye nemaye qediya grûpekî tenê ji muaredê, maye qediyek am. Yanî îro jî em zanin bûye qediyek navdewletî jî. Ne tenê ew kesê ku em wana îro heke diqest dike di îtîlafê de, ez dixwazim bêjim di îtîlafê bi xwe de jî ne timam wek hev difikirin û nerînê wan ser qediya kurdî ne. Lê ême em dibînin talî de wê yekîtiya nerînekê û helwestekê ser qediya kurdî di hundir wê destûr de bê dayîn ne ya grûpekî bê ê dîtir. Ya dîtirê jî divê heke ne bi tewafiq bê, bi piranî û hindikbûn bê, bi dengdanê bê. Ne qediya kurdî tenê, qedayê dî timam bawer bike tiştek hel nabê. Ji ber wilo wextê bû tewafiq heger muarada û nîzam 100 kes bi hevdû re muarada nîzam û mujtema medenî 100 kes bi hevdû re bê nikarê 113 sewta bên ê ya ku biryarê bidê. Dimênê ji tewafqê re û tewafqê em dibînin kesê navdewletî em ji wa jî dixwazin wextê ku ev pirsgirêk hebe piştgirtina qediya kurdî bikin û danînayê destûr de û ila meselê Sûrî hel nabin. Baş e birêz Fêsal. Dawîn helwesta welatên Yekîtiya Ewropa beriya çend rojan ew bû ku êdî piştevaniyê ne siyasî, ne madî, ne manewî li Îtîlafê bi yekcarî nekin ya Sûriyê, opozisyona Sûriyê. Ti çawa vî helwesta Yekîtiya Ewropa şirove dike û dinirxîne? Ew yanî ser Îtîlafê hatiye ji ber ev daxuyaniya wayî ku piştgirtina vê emeliya talî û ew mecmûatê bi dev wa vekirin ser meseleyê ser heremê Kurdî. Yanî em dibînin ewna fişareke tê îtarê wê berpêdana me ku me da ewa ku me şermezar kir ew derbas bûn şermezarkirina ka kiryarê xirabî ê va mecmuata kirî em wê nazanin û dimênê tiştekî îcabî ew fişara way gotkin dikevê xizmeta miletê me û qediya miletê me de ya ku niha jî em ser sekinîn mesela destûr heta kîja derecê qediya kurdî Divê piştgirtina kesê navdewletî û çi kesê welatparêz û demokratî bibe. Baş. Ez ê bême ser nêzîkbûna Kurdî, Kurdî civînên ku hatine li darxistin navbera Serokatiya ENKS û Mezlûm Ebdê de ku li ser daxwaza wî bû weke ku hatiye ragihandin. Çi hatiye kirin, çi li ser erdin bêjin melmûs tiştekî rasteqîne ji nêzîkbûnê çêbû navbera aliyê ENKS û PD de em bêjin Û ji bo pêşerojê çi planek heye ji bo nêzîkbûnê? Rûniştin çêbû ser daxwaza kak Mezlûm. Piştî danûstandinekê me bi hevdû re wek Encûmena Niştimanî Kurdî û Destaya Serokatiyê wan me bi hevdû re kir. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî ti roja me rê negirtiye li pêşiya yek helwestekê ku ji bo mesela Kurdî di hundirê Sûriya de. Rêzgirtin ji mesela Kurdî di di qediya Kurdî di hundirê Sûriya de. Yani mesela Kurdî di hundirê Sûriya de ew bê bingeh ya ku em karibin bi hevdû re danûstandinê bikin û me yanî gotiye divê yanî mesela gavin behweriyê bêne avêtin heger girtî bin heger ê binpêkirî bin heger ê ku ji dere ji hundir û derxistibin yan jî karê siyasî karê ragihandinê gelek tiştê me hene divê ecwaê behweriyê çêbibin ser wî esasî Ew xwestin me erê kir li ser lê me guhdarî kir. Heta niha tefawdê de bê va gava em ê nikaribin gavê didwa. Lê heger bê û gavê didwa em pevre bavêjin piştî va mesela heger icraatê evê ku em nav lê dikin ev kar û barê ku avakirina baweriyê bibê divê helwesta me yek bê di hundir û derve de ne di alîkî tenê de û heta der û dora jî. Meselê me yanî biryar ne aliyek tenê nisbet mesela Kurda û qediya Kurdî aliyek tenê bistênê. Divê em temam şirîk bin û mesela Kurdî di Sûriya de yek û di do û sê. Ne yanî girêdayî bê ne bi Kurdistana Iraqê ve ne ya bi Tirkiyê ve ne ya bi Îranê. Baş e vê carê pêngava Qesedê ji bo nêzîkbûnê pêngaveke cidî yan bi tenê weke her car ji bo ragihandinê demekê were behskirin û ê ji bîr kirin? Ew bi Qesedê ve girêdayî ku karibê wêna ji xelkê re bidê nîşandan ku bira heta kîja derecê di pratîk de karê wê bi kar bînê ne ji me tê pirsîn. Em berê wek Encûmena Niştimanî Kurdî xwediyê projeyek Kurdî Sûrî ne, xwediyê projeyek Sûrî Dîmoqratî ne, xwediyê projeyek Elmanî, em xwediyê wê ne û em ti carî ji wê nehatine û em xwediyê yek helwestekê ne biryara Kongreyê Meclisî ya jî. Ew bi wa ve girêdaye heta kîja derecê karibin bidine nîşandan ku bira dixwazin wê bikin û bi kar bênin û gavê emelî biavêjin. Baş e birêz Fêsal. Dengoyek şayek belav bû ku dema ku şanda serokatiya NKS derbasî Herêma Kurdistanê bû, aliyên din yê Sûriyê siyasî û Mezbû jî derbasî Herêma Kurdistanê bûye. Li gorî ku tê gotin ku civîn wê navbera we de wê werine encamdan serperiştiya Amerîka û berpirsên rejêma Sûriyê jî dibêjin ku derbas we ez dixwazim te berçavrûniyekê zelaliyekê bidê di derbarê de. Ez dixwazim Kurd bibêjim tiştek ji wê tune. Mesela ev gotin hemû Kurdistana Iraqê em hatibûn karek me taybetmendî wek destaya serokatiyê em û ê endamê komîta destûrî û ê destaya tefawdê û ê cîgerê serokê îtîlafê yanî ev her sê mijarê serekeyî gon ha te behs kirin em ser wê sekinîne ema ti elaqatê wê em hatine ku em keskî rûn ya çavdêrî heger bê birê projeyek Fransî heye destpêşxeriyek Fransî hebû. Yanî haliyen jî sekiniye. Ew rûniştina ku çêbûyî bi Kak Mezlûm re yanî li Sûrî çêbû, ne li vê dirê çêbû. Em nerînê me, baweriyê me li vir jî li wir em bi hevdûreke yanî me diyar kirin çi ne û çawa ne. Li vê dirê karek me ê destaya serokatiyê bikin, dubare ne rûniştin me bi kesekî re kiriye û ne ji bo wê jî em hatin. Baş e birêz Fîsal. Pêşveçûnên ser erdê nihayê rojhilatê Çemê Firatê ku bajarê Girê Spî û Serê Kaniyê ketiye bin destê Tirkiya û grûpên bi ser ve. Şer li nêzîkî Til Temrê berdewam e li Eyn Îsa û weke ku tê gotin ku Kobanê jî ketiye metirsiyê de. Şirvete jê re çi ye ev yek ya duyê. Helwêsta ENKS'ê di civînê xwe de Helwêsta we beramberî ve pêşveçûnan çi bû? Yanî karekî em dikin ji wextê mesela Efrînê dest pê kir par û îro jî mesela Girê Spî û Serêkanî no xelkê herem bi xwe xwe îdare bikin bi çavdêriyek dwelî. Ev kesê ku ji vir bûne ê derve û ê hindir û de vegerin malê xwe, bingeh ji wan re bê dîtin ku bi rehetî vegerin, metirsînê wa bêne hilanîn. Em têkiliya dikin belkî tiştekî ne li ber çava û ne muteweqa bi Ewropiya re, bi Amerîkana re, bi Rûsa re em ser vî esasî dixebitin. Heta nerazîbûna xwe û baweriyê xwe dewleta ku derbas bûye hege di Efrînê de ya li cihê dîtirê em dengê xwe digihên newa ez qest dikim Tirkî û em karekî ne hindik jî ser wê dişixulin bi va dewletê evê ku manî bi melefê Sûrî re û heta hedekî jî ez nabêjim erêkirinek heye lê tefahumek heye niha te behs kir yanî mesela 21 dewlet wextê ser etîlafê ji ber ku etîlaf îtîbar dibe fesîlek muarid Sûrî wextê ser wa disekinên uqûbata Piştgirtineke ji vê qediya me re. Em ê berdewam bin di wê de vegerana koçbera bi rehetî. Em ê em dijî demografiya sukanî ya ku hinek dixwazin em sekinîn û hinek ji cîhata jî ji me re gotin ev na nabê li pêşiya wa Amerîkan, Rûsî timam û em berdewam in tê de. Baş. Demê ku tu dibêjê koçber wê vegerin bi rehet û bi canek azade, hate ragihandin ku Tirkiye ofîsek vekiriye xelkê bo Girê Spî û Serêkaniyê veguhazî. Di em daw dikin xelkê mentiqê ê herem vegerin û biryara navdewletî û rêkeftina Amerîka û Tirkiyê bi hev dûr e ya wa û Rûsa bi hev dûr e got demografiya yanî guhertina demografî çênebê û xelkê herem bi xwe bin. Ev timam yanî heger îro tiştek ji wê bûye ez yanî îro tiştekî wilo tekez bikê li cem me ku hinek ne xelkê Girê Spî anîne yan xeyrî wê yan ewna nebûye lê ya rast li cem me xelkê Kurdî got wî heremê ew ê ku êrîşa cêşê Tirkî û ê bi dev ve derbas bûne kesekî Kurd nemaye tê de. Ew kesê Kurdî ê xelkê ce û Erebê wê û hege Siryanê wê. Em daw dikin divê vegerine cihê xwe li gor rêkeftinê navdewletî, li gor rêkeftinê ku Tirk û Rûsa bi hevdû re kirî wa û Amerîka ne û heta bi Guterres re jî ev mesele em xwedî ne jê re û em mutabaa dikin, çavdêriyê dikin ku divê bi kar were. Baş e Birêz Fêsal, ez ê biçime ser mijareke din. Rêkeftina Amerîkî Tirkî, Rûsî Tirkî biryara vekişana hêzên Amerîkî ku bi yekcarî ji Rojava vekişê careke din biryar hate dan. Li gorî dawîn amar 500 serbazê Amerîkî wê li Rojhilatê Çemê Firatê bîne da ku bîrên petrolê biparêzê. Ev hemû tevlîheviya ku çêbûyî di Rojhilatê Çemê Firatê de Ji ber çi çêbû? Ji ber li tevaya navçeyên din yê Sûriyê ev tevlîheviya ku rojhilatê Çemê Feratê çêbû li wan dire çênebûye. Ji ber çi hevkêşa siyasî em bêjin ya rojhilatê Çemê Feratê bi vî rengî ha aloz e. Yanî ji bo ku em zelal bikin rojhilatî Ferat di heremê Kurdî de li Dêra Zorê ti pirsgirêk nîne, li Reqa ti pirsgirêk nîne yanî. Bêhtir mesela Kurdî ye û bêhtir mesela Tirkiyê ye û mêleşiyatê bi dev wa va. Got bi zerîa got dibêjin em ê dijîtiya em ê PKK ji wir derxin lê di kar de Kurd derketin. Yanî li Efrînê Kurd in. Li Girê Spî û Serê Kehniyê Kurd in. Ji ber wilo ye yanî ewa got niha jî te got ev dewletê gotin rêkeftina Adana careke dî bi kar hat. Yanî ewa got dibêje 5 kîlometr xistine 10 kîlometr. Rûsya îro wek dewletekê yanî ez nav lê bikim întîdabê li ser Sûriya bi daxwazekê ji nîzama Esed îro ew û nîzama Esed û eskerê wana vegerana sînor. Timam ev ya Adana ji bo Kurda bû û îro jî ev meselê dewriyatê Emrîkî yan jî ê Rûsî û timam Mesela kurdî ye. Lê di nav re jî ew mesela kurdî ewa ku carekê cêşê Emrîkî vegerha di kongres de gotin em divê Kurda nehêlin nav destê rejîm û Tirkiya û kesê dîtirê de. Her wiha Rûs jî dibêjin em mafê Kurda re ne. Ev mesela ku dibê Rojhilatî Ferat timam dikarê bêje di heremê kurdî de. Erê navê xistine Şerq el Furat, Rojhilatî Ferat lê mesela kurdî ye. Lê di nav re Zererek ne hindik bûye heta niha li heremê Kurdî li Rojhilatî Ferat û berî wê jî li Efrînê. Em karibin îro ew vegera cêşê Emrîkî ku dibê Kurd nemênin nav destê xelkê ku dixwazin wa wêran bikin. Ew mesela Efrînê ku guhertina demokratî tê demografî tê de ku îro kesê navdewletî dibêjin ev guherandina demografî çê nabê bibê. Ew kesê ew ê terorîstî ku îro hinek munezematê ku derbasî ev ê Girê Spî û Efrînê wa bûne îro tê xebatkirin li ser ku bêne navnîşankirin wek terorîst bikevê xizmeta qediya Kurdî de. Qediya Kurdî hêdî hêdî ji îtarê xwe yê teng derket, îtarê Sûrî bû îtarek navdewletî heta do bên Swêdê li vê dê dibêje em piştgirtina miletê Kurd li Iraqê û Sûriya bikin. Gelek spas ji bo birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ku li gel min bûye. Gelek spas.